Açıkladı zaten. Zaten bunun çöpe gitmesi gereken bir Di eslê xwe de diviyaba ev metin biavêtana gilêjdankê. Ji ber ku bi daxuyaniyên Gulistan Kiliç Koçyiğit ku wekî nûnera Partiya Demê çûbû Îmraliyê ev yek eşkere bû. Çûne wê derê, girtenameyekê tomareke dengî hatiye amadekirin. Piştî tomara dengî, girtename wekî metin hatiye amadekirin. Nîqaşek çêbû gelo ev girtename bi tevahî were belavkirin an ne, biryarek tê girtin. Serokê Parlamentoyê li gorî agahiyên min bi tena serê xwe biryarekê dide. Dibêje bila em girtenameyeke taybet belav bikin. Girtenameya kurtkirî jî ji bo belavkirinê dide yek ji bîrokratên parlamentoyê. Yanî karmendekî ku ne siyasetmedar e. Jê re tê gotin ku kurteya vê derxîne. Ew kes yan ew kesên ku kî bin metnekê amade dikin. Sê kesên ku berê girtename dîtine, Gulistan Kiliç Koçyiğit ji Partiya Demê, Fethî Yildiz ji MHP'ê û Huseyîn Yayman ji AK Partiyê. Dibêjin belê girtename ev e û her sê jî îmze dikin. Niha dema li wê girtenameya taybet ya belavkirî tê temaşekirin, ew ne heman girtename ye ku wan îmze kirine. Rastiyê nagihîne û di hin mijaran de bi taybetî di mijara Rojava, Sûriye û Hesedê de bi tevahî berovajî gotin û bersivên Abdullah Ocalan in ji bo pirsan e. Di girtenameya kurtkirî de hevokên wiha hene ku encamên guncaw nînin. Ev di girtenameya sereke de nînin ku wan îmze kiriye. Ji ber ku li wir tenê ew e ku Ocalan çi gotiye. Lê di girtenameya kurtkirî de bi şêweyekî hatiye şîrovekirin û wateyên din jê hatine derxistin û dibêjin kurtkirî ev e. Gulistan Kiliç Koçyiğit dibêje na, ev ne rast e û di medyayê de daxuyanî da. Piştre ji Ajansa Mezopotamyayê û tevî Sûçarê re daxuyanî da û pir vekirî zelal kir. Got, Di girtenameya sereke de ev hebû. Naveroka girtenameya kurtkirî ne rast e. Ez jî piştî wê dema pirs ji min hat kirin min got ti buhayekî girtenameya kurtkirî nîne. Ji ber ku eger ev ne rast be û rastî jî çend saet piştî belavkirina girtenameya taybet derkeve holê, ev ne karekî aqilane ye. Çima tu şaştiyeke wiha dikî ku rastiya wê çend saet şûn de derkeve holê? Ev tiştekî bêwate ye. Lê piştî derketina rastiyê dibe perçeyek kaxez û ti nirxekî wê namîne. Min got, buhayê vê belgeyê nîne. Bavêjin gilêjdankê û bila here. Her ev e.